Helbestek bo serdemê koronayê. Bilbil ji gulê xerîb e, bajêr ji mirova, çiya ji hirrobayî, esman ji ewra. Guh ji dengî, mizgeft ji îmandara, pêl ji kevra, ez ji xwe, tu ji min. Ew ji te, em hemî bi seredanên bi hev re. Ez nizanim xerîbiyê çi reng heye. Reş tê kelî spî nabît. Biharê xweş me da quta, rîbarên mirinê duhên û xwîn ji ber naçît. Zer sewda serê xwe ye, ne vilên wan, ne monîka. Ne pasaport û nasname ji vî dirindey qurtal nabît. Ne hejarê bê nan û av, ne aşiqê rê lê qut bûy maye bê gav, ne birhên qelemkirî, difinên niştergeriya biçîkirî, lêvên pifday, ne jî alek û herdu çav qurtal nabin. Ne zarokê bêguneh, ne zelamekê têr guneh, ne mamosta, ne seyda û hosta, ne zerî, ne perî qurtal nabin. Ne cihêl û ne jî pîr, ne nivêser û ne rewşenbîr, ne goştfiroş, ne şivan, ne bêriya ciwana pezdoş, ne zelamên lal, ne yên çîrokbêj û dîwanxweş qurtal nabin. Ne roj ne heyv, ne bayê germ û sar, ne belgên gula, ne takên bistirî û dar, ne xaringeh, ne mol, ne kafî û ne bar, ne ew ê piyasat ket ne yê bi şol, ne yê li ber dikanê û ne cade û bazar qultar nabin. Seredana xwînê nekene birînê. Bi cejna rondkan nebarînin jînê. Bi derkeftina bin ax neken eşq û viyanê. Min biparêze dê te parêzim çunku ez gelek heş te dikim Kurdistanê. Kurdistanê.